Her li ser vê raportê ya ji aliyê Rêxistina Lêborîna Navdewletî hatî derxistin derbarê kesê windayî windabûna neçar. Em ê niha li ser vê babetê em ê rawestin bi çalakvana siyasî Zahîda Reşkêlo wê ji Elmanya biriya Skypê wê bi me re beşdar bibê. Dema te baş be xanim me Zahîda, destpêkê de tu ji me re bide xuyakirin ev raporta ji aliyê Rêxistina Lêborîna Navdewletî hatî derxistin. Tu wê yekê ji aliyê xwe ve wek çalakvana siyasî tu çawa dixwînî? Serçava silav û rêz ji li we û programa we. Ez jî wek dibêjin li ser vê raportê ez divêm yanî wê baş bê lê belê tişten hene ku wextê ev raport mucered yanî wekî dibê pişinyarê yanî tiştik di destê wan de nîna lê karekî baş e û di xizmeta milet de ye. Lê wextê darê meselen li ciyê kes ciyê bê bê li ciyetî wek dibe menî wek Meclis el Emin û Cemîye el Umûmîye lil Umam el Mutehîde wextê ku ew biwasiqînin wê gelekî baş bê wê fêdê li me bike. Lê belê ew jî karekî teban baş e ew nêrînê xwe didin wan tiştekî baş kiriye. Jê re tiştê li rejêmê kirî yanî wek meselen kîmawî îstixdam kiriye û wek we gotî çelekvan girtine û xelk kiştiye, çar sala de gelek xerabî kiriye, ev tişt ji alemê re dane xiyakirin. Lê wextêk dere cî cîyê Meclis el Emin ew vîto tê ser nayê tenfîzkirin, ev cîyê yanî wek dibê mixabiyê ye. Lê belê teqrîr baş e di yanî di nirîna min de. Ku kanibin li dervayî mîzak di vê raporê de heye ku ku di dervayî Meclis el Emr re ev tişt bê çareserkirin. Gavî wilo bê wê gelekî baş bê. Yanî bi rejêm bê muhesebekirin di dervayî di dervayî rêya Meclis el Emr re. Ji ber ku newafiqîne hulefayê wê di hundirî Meclis el Emn de wek Rûsya û Çîn mustehîl li ser tiştekî wilo erê bikin. Belê. Yanî ev kesê ku bi vê tiştî radibin li Sûriya, yanî ev rêxistin wê ji aliyê xwe ve karibê wa ceza bikê di demê pêş de? Wextê gi yanî mişter da xiyankirin ino gi di vî mîzê di vê raporê de hatiye ino daxwaziyê we Ku ev di dervayî Meclis el Emra kanibin muhasebê rejîmê bikin. Lê ew yanî tişt destî wana tayê qanûnî yen, ew nikanin muhasebê rejîmê bikin. Ji ber ku ne di destî wan de ye. Biryar di destê Meclis el Emin û Cemîye el Umûmîye de ye. De ka here wi derê ez dibêjim di nirîna min de heya mewazîn el qiwa li Sûrî li diwelî neyên xeyrandin, Em nikarin tiştekî bikin yanî. Belê. Yanî biraya te ji ber çi heta niha Encûmena Ewlehî bêdeng gel ser vê yekê? Ji ber çi piştgiriyê di vê derbarê de nake ku va kesê ku va tawanan dikin wa ceza bikin? Yan wek niha rejîma Sûrî yanî heger Encûmena Ewlehî ya Navdewletî wan ceza neke kî ne ew aliyê ku vê rejîmê ceza bike? Biraya te tu wek çalakvana siyasî. Kes teb'an nikane wan ceza bike ji wan pê ve yanî ji civaka duwelî pê ve kes nikane wan muhasebê wan bike. Ji ber ku me jî yanî li alî din jî opozîzyona yanî opozîzyona Sûrî xwe nedayî xuyakirin heta anha yanî wek dibê şer'îyak nestandiye gi heta ew kanibe yanî divê hinek Hinek kesin hebin mutalebe bi rêk yanî bi rêkek qanûnî ji civaka duwelî bixwazin ku muhasebê vê rejêmê bê kirin. Heta aniha ew bedîl çênebûye li Sûrî. Ev opozîzyona a Sûrî heye gelekî wek dibê laşakî mirî ye yanî nikarin tiştekî bikin yanî gavê heta ew xwe nekin bedîl ji rejêmê re û neyên ser hev di û şer'îyetik duwelî nestînin nikanin tiştekî tiştek çênabe yanî bi ser nakeve. Ji ber wê jî civaka duwelî tiştekî nake. Belê xwişka Zahîda, yanî wek niha vê rêxistinê rastiya rejîmê dide xuyakirin. Tiştê ku li Sûriya çêdibê diriya raportê xwe re ji xelkê dide xuyakirin. Her wiha aliyê navdewletî hemû pê dizanin. Yanî wek vê rêxistinê wê karibê rejîma Sûrî bigihêne dadgehê cînayetê navdewletî biraya te. Wan taban hev wek miştero gotî ev yanî pişinyar e. Şînyar dike li ser civaka duwalî. Ka heya civaka duwalî biwafiqîne li ser vî tiştî wê kanibe yanî bike. Bes wextê gavê civakî duwalî newafiqîne yanî erê neke ti carî ev muna yanî ev munezemet mucerred karê wan va raportna biqedimînin. Bes divê hinek hene yanî Cemîye Lamê û Umam Mutehîde vê tiştî li ser biwafiqînin wê bê bê muhasebekirin. Bes gavê gi newafiqînin nayê muhasebekirin. Ji ber ku ev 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 yanî cîhat in mucerred wek dibê teqrîrê xwe raporê xwe ji wan re diqedimînin. Yanî tiştê nebaşiya nîzamê kirî, tiştê nîzamê kirî ji wan re bi raport yanî jêr tînin yanî bi nav û wesaîq wek wesaîqa jêr tînin. Belê. Yanî biraya Telbendî çi na? Niha yanî bi zêdeyî çar sal e ser şoreşê derbas bûye. Gelek tawan li Sûriya dibin. Yanî em heger em ser Encûmena Navdewletî bêjin, Encûmena Ewlehiyê, ew li bendî çi ne? Yanî hîn çi belge ew daxwaz dikin ku rejîma Sûrî were cezakirin? Ew ew tiştekî ewelan yanî wek dibê berjewendiyê wan di Sûrî de nîne yanî ew jî li sekinîne yanî gavê yanî em jî di rewşek ne baş re derbas mesela rejêm Hulefayê wê hene, mesalihê wan jî hene. Mesela Îran di muadeleyê de ye, Rûs û Sîn di muadeleyê de ne. Heta ku ev mesalih yanî tewafuq di neqebê va berjewendiyana de çênebe, ti carî Sûrî jî giş xira bibe yanî em em tiştek nabe yanî. Yanî ev ev tiştê serekî ye. Belê. Niha ev bêdengiya navdewletî li ser çi tawanê ku niha li Sûriya rû didin? Yanî baş e di vê derbarê de rastiya wek va rêxistina em bêjin rêxistina lîborîna navdewletî rastiya wan winda nake? Belê çawa? Rastiya wan hinda bike bes ji wan re yanî ne ne gelekî ev tişt ciyê xemgîniyê yanî Ev ev em dibêjin wilo mafê mirova heye û filan e. Bes di muadelê de bifikire berjewandî di di ewlewiyê de ne. Yanî di di armanca wan î serekî berjewandiyê wan in yanî. Belê. Çareserî çi ye biraya te xanim Zahîde yanî tu çi çareseriyê dibênî derbarê van bûyeran? Ji aliyê navdewletî? Ez dibêjim heya Mewazînên qiwa edweliyê neyên xeyrandin ev tiştik çênabe. Yanî divê meselen ara bên xeyrandin yanî Ji aliyê kî? Ji aliyê em bêjin hevalbendê rejîmê. Belê. Belê yanî yanî mebesta te ji vê yekê in weke Îran, Rûsya, Sîn ev kesê hevalbend bi rejîmê re. Ev xwedî ev xwedî ev xwedî mera mera nebêje. Wê din jî li alî din jî Me jî xwe nekirî, meselen opozisyone jî xwe nekir, yanî netefiqîn di çar sala de nikanîn tiştikî xwe ji alemê de bidan xuyakirin bi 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 yanî bi wudûh û ciyê xwe negirtin li ser erdê ne ne opozisyona a leşkerî û ne jî a a siyasî yanî nikanîn ev tişt bikiran. Belê. Ti jî bi mir nabînê ku niha vê dema dawî nerîn em bêjin araê navdewletî hatina guhertin bi taybet piştî êrîşê DAIŞ li ser Iraqê li ser Sûriyê em dibînin hinekî sis bûne ji aliyê vê meselê. Ti jî ne mirey? Belê belê ev dera me bes hinek yanî wekî dibê tiştên tiştê wana dayî xuyakirin di bin benda hefta de Wê muhaseba rejêmê bikin yanî muhaseba van kesan bikin. Taban tiştik yanî wek divê fêde tê de heye lê belê bes tiştin li gor rejêm teseruf dike û li gor tiştê dibin gelek hindik in yanî wek meselen ino em ê hidûdî xwe bidabitînin em nêlin DAIŞ derbas be yanî xelk derbas be here tenzîmê. Em ê em ê muhasebê wê kesnê dehmî wan dikin lê belê mubaşer negotine em ê alî yanî derbas bin ew li ino ti cîhet şer'î tune ne li hundirî Sûrî ji rijêmê pê ve mutalebê wan bikin cêr semeh kin derbas bin li Sûrî. Em ê tiştina fêde bikin lê mekasibin pir biçûk in yanî. Belê. Zor spas Zahîda Reşkelo bi riya Skypê ji Almanya çalakvana siyasî tu bi me re bûyî. Gelek.